دخوازم ای دل و جار و بچاکی هری میرن ولاتێ me تڕاکی ببێژە ئەی شەهیدên دین و ملەت بەسە ڕابن سەرێ ڕۆژا me دەرکەت بەگ و ئاغا ji we îro digazin بەسە ڕابن وەکی mêran merazin dil o jar o ji Xalit beg rebêje bi serbestî tu yek nitqê birêje bibêje Xalid o rabe derenge hemî Kurdan bi hev re daye denge ji wê rabe here bêje Fuad beg ji kurmanca rerêzanî tu bêşek qelem fêde dikî îro tu rabe xewa şêrîn ji bo me pir ezab e di vî wextî kesê wek te nezaye belê çi bikim ji min îro cuda ye bibêje Kemal Fewzî tu kanî tu dilxweş be bi van rojên ciwanî dizanim ku di vî wextî tu rabî welatê me ji xwînrêjan cuda kî dilo û siv ziya rake ji gorê berê kuştî bi carek bidine dorê ji bo Kurdan bikin cehd û xebate hela rabin sibe îda welate Riza rabe cihan bûye serefraz di dinya mane tenha em belengaz binêrin hon cihê textê Şerefxan xerab bûye ji destê lawê Tûran eya Salih begê hînê helest e welatê me li ser te jar û mest e bi destê xwe tu bigire şûrê Kurdan bi dev bêje ji bo me wezê Qur'an dilo rabe bibêje Hecî Extî bira rabe xwedanê text û bextî kurên tetev dikin qêrîn û hawar ji Kurda re hemî bûne fedakar li cî rabe ji cî rabe hecî beg li şûnbazan dixwînin Hacî Legleg welatê we xela rakir li şêran niha seyde ji bo gundê şikêran were xeyrî begî rabe ji Dêrsim ji te halê welatê xwe bipirsim herê ew maden û bax û rezana gelo rast e ketin destê nezana bese rasim tu rabe ey efendî bixwîne tu ziman û zarê zendî binêre xweş li vê cehd û xebatê ji rojava hetanî rojhelatê ji hîzanê tu rabe ser xwe birhan tu birhanî ji bo dawa me Kurdan bi navê te dikin cehd û xebate netîca me belê tola welate were rabe meellim tu ji pîran ne pîran e belê pîr e ji derdan gelek jare ji ber derdê kurên xwe xerab kir xan û manên hundirên xwe Teyyib Alî werin carek şiyar bin qelem bigirin li şînbozan siwar bin belê zanim ku em pêk ve bibin yek em ê gogê berî xelkê bibin şek were rabe Silêman lawê Ehmed welatê te hemî zozan û serhet bese rabe ji bo te hatî ferzend belê ferzendekî Ristem hunermend were rabe efîf bek wek Egîda li meydanê bidin xar û cirîda eşîra Heyderan û hem Celalî li meydana Kemalê mane xalî bibêje Ûsif o rabe dereng e li her alî binêre qal û ceng e welatê te hemî mêrg û bihuşt e delalê min tu rabe çaxê geşt e dilo Xalit begê Ûsif bibêne ji xew rake Kerem bek pê re bêne bibêje ey hunermend û serefraz tu rabe bo te hazir bûye daxwaz